Belê, wek tê zanîn çapemeniya Tirk ne wek çapemeniyekê wek rêxistinekî îstîxbaratî tev digere. Yek û yek hevalên me hedef dide nîşandan û danî li ser wan kujerî pêk tê. Yanî ewa nêzikbûneke bi vî rengî ye. Kesê ku li vê derê jiyan dikin kesê Kurd in, kesê ku wek Kurdekî azad, wek Kurdekî bixwaze azad bifikire ewa rêk dibe hedefa îstîxbarata Tirkiyê, dikeve hedefa dewleta Tirkiyê û hemû rê û rêbazên qirêj li ser hevalê me tên meşandin. Hevalê me xwedî malbat e, xwedî zarok e. Ewa 10 sal in li bajarê Silêmanê jiyan dike. Ama çapemeniya Tirkiyê wek derveyê ehlaqê çapemeniyê, derveyê ehlaqê însanetî hevalê me wek kesekî çekdar nîşan da. Wek kesek çekdar îşte kesek ku çekdar be jî dibe hedefa dewleta Tirk. Ji ber wê yekê hevalê me wek kesek çekdar hat nîşandan û esta hedefa îstîxbarata Tirkiyeyê. Çawa ku çend roj berê rê hevalê me Mihemed Zekî qetil kirin. Çawa ku pêştir li ser Ferhat xwestin qetil bikin. Çawa ku li ser Yasîn Bulut Şehîd Yasîn Bulut qatiyan pêk anîn. Dixwazin carek din yek hevalek me din hedef bidin nîşandan û yanî li ser wî jî qatiyamek pêk bînin. Ême em bangawazî dikin li hikûmeta Herêma Kurdistan bi taybet li Yekitiya Niştimanê Kurdistan. Yekitiya Niştimanê Kurdistan bi navê xwe jî yanî yekitiya gelê Kurd diparêze bi navê xwe. Ji ber wê yekê jî erka wê ye ku parastina hevalê me bike. Ne yek û yek ji dest dijmin de berdê û hevalê me yek û yek bên şehîdkirin. Ya din banga me li hikûmeta Iraqê ye. Hikûmeta Iraqê mecbûr e ku kesekî penaber li welatê wî de jiyan dike mecbûr e ku wî biparêze û kesê ku wekî terorî bi li vî welatî bi kar tînin wana derheqê wan de bi zimanekî tundî bersiv bidin. Yanî ewa ji milê mijar ji milê me ve diyar e. Kujer îstîxbaratê Tirkiyê ye. Berpirsê wê ew ê jî hikûmeta Iraqê ye û Herêmê Kurdistanê ye. Gerek ewana mecbûr in ew mijaran zelal bikin, bersiv bidin. Wek dewlet bersiv bidin. Yanî ewa ne îşekî rêxistinî yanî ne îşekî komelane ye, ne îşekî rexrewa ye, ne îşekî eşîretî ye. Ewa tiştê di navbera dewleta de ye. Yanî îro di nava axa dewleteke din de însanek were kuştin ne îmkan e ku ew dewleta bê agahdar be. Yanî ewa tê wê manê. Yanî hikûmeta Iraqê destûr daye ku ew dewleta Tirk me yek yek li vê derê qetil bike. Yanî ewa gumanane êdî me re çêdibin. Yanî ji xwe Partiya KDP ji xwe li hember Kurdan yek bi hemû Kurdan helwestê wan diyar e. Di nav xiyaneteke Kurd de ye. Banga me li wan jî demildest ji nav vê xiyanetê vegerin, li nav refê gelê xwe de cî bigirin, li gel gelê xwe bin. Gelê me bi kuştinên bi qetlîaman bi evê têk naçe. Yanî ew xiyaneta heta kingê wê berdewam bike, ji ber wê yekê jî banga me li wan e demildest ji navê xiyanetê şinda vegerin û ew hevalê me ku yek bi yek tên wek hedef tên nîşandan yanî ji niha û şinda ji niha û şinda ji vê saetê û şinda jî yek hevalekî me li vê derê were qetilkirin rêk Yekîtiya Niştimanî Kurdistan jî berpirsyar e. Yanî wek ku hûn dizanin jî teqrîben ev heft heşt meha Gul Silêmanî alozî dir diçê li hevalê me teqe kiribûn. Pêştir li heval Ferhad Dûvre, Yasin Bulut û piştre jî heval Zekî şehîd xistin. Yanî ez navê Mihemed Tahir Çelik e. Ez temsîcilixa Silêmanî me yê HDP'ê me, ê nûnerê HDP'ê me. Parlamenterê me hatibûne Silêmanî ji bo xelata ku li ser navê Selhedîn Demirtaş werbigirin. Hatibûn min jî pêşwaziya wan, ez çûme pêşwaziya wan. Dûvre piştî xelatê daxuyanî dan. Li piştî daxuyana wan işte bêjim çapemeniya Tirka li ser navê min tişt bela kirin. Tiştê ne erênî bûn. Got ez sivîl û ez nûnerê HDP'ê me li Silêmaniyê bi salan jî xelk jî me dinasê û ew xwedê mal xwedî malbat im malbata min jî hevala min û zarokê me li vê derê ne ema wana li ser tiştekî wisa daxuyanî dan gotin ku ev endamê rêxistina PKK ye lê ez ne endamê hîç rêxistinekê me ez sadece endamê rêxistina HDP'ê me. Û li ser min yanî xwestin min têxine hedef û wek ku çawa hevalê dî li wan xistin xwestin ku li me jî bixin û ez eger tiştek were serê min yekem berpirsyar Tirkiye ye çunkî Tirkiye min xistiye hedef li ser gerek rojnamevanê wan ê parve kirine ser qenalê Tirka parve kirine gotine ev îşte endamê rêxistina PKK ye. Yanî tiştek were li vê de serê min berpirsyartî di stûyê wan de yanî û ya duyem jî li ser asayîşa yekîtî jî agahiya wan pê hebe ku ev ew bi xwe jî zanin çunkî êm resmî li vê derê daniştvanê vêna me li Silêmanî me teqrîben ev deh sal ez li vê derê me.